Dem baş, qeyrana ku beriya demekê li Behra Spî dest pê kiribû, Tirkiye û Yunanistan careke din anîbû keviya şer. Mijar ji nişkê ve bibû sedema krîzeke cîhanî jî. Di serî de Fransa û çend welatên din ên Ewropî bûn aliyê mijarê û pê re jî Amerîka û hêzên din ên gerdûnî jî fokusa xwe zivirandin ser peravên Derya Spî. Ragêşiya siyasî taybetî bi hewlên Angela Merkel niha gihîştiye ber deriyê diyalogê. Her çiqasî di qonaxa dawîn de biryar ew be da Yunan û Tirk li hev rûnin jî, kela ku ji Derya Spî radibe dê berdewam be ku bibe sedema qeyranên nû. Ji bo zanîna sedemên vê krîza gerdûnî û çawayiya rojên pêş, divê meriv li dîrok û rabirdûya vê mijarê binêre. Rikeberiya di navbera Tirkiye û Yunanistanê de mijareke kevnare û dîrokî ye. Bi taybetî grêfeka îro digihîje sala 1974 an. Di 74 an de Tirkiye beşek ji girava Qibrisê dagir kir û derzeke mezin hem li Behra Spî ket û him jî ket navbera Tirkiye û Yunanistanê. Ji wê rojê pê ve her du welat her tim li hemberî hev tund û nakok in. Ji ber ku him giravên li Derya Îce û him jî dewlemendiya dorhêla Qibrisê bo her du aliyan jî weke sedema man û nemanê têne nirxandin. Li gor lêkolînan li Derya Spî di binê avê de derdora du milyar bermîl petrol û çar trilyon metre çargoşe jî gaz heye. Ev rezervên dêwendam Ne tenê Tirkiye û Yunanistanê lê gelek welatên din ên li derdora behrê jî li Behra Spî germ dikin. Di vê çerçoveyê de Îsraîl, Misir, Yunanistan, Urdun û Filistînê di sala 2019 an de peymanek îmze kirin û konsorsiyumek jî ava kirin. Konsorsiyuma bo derxistin û kontrolkirina van rezervên enerjiyê Tirkiye li xwe negirt. Piştî vê, Tirkiye biryarek da û kompaniyeke xwe erkdar kir da li behrê lêkolînê û lêgerîna enerjiyê bike. Ji bo çend cîhan jî Navtex ragihand û keştiya bi navê Oruç Reîs jî ji bo xebatê şand Derya Spî. Beriya wê jî Tirkiye bi Lîbyayê re peymanek îmze kir û xeteke behrê weke cihê di jêr kontrola xwe û Lîbyayê de ragihand. Li ser vê, Yunanistan kete nav danûstandineke kûr ya dîplomatîk digel Fransa û welatên din ên Ewropa. Her wiha di dawiya dawî de Amerîka û NATO û çend hêzên din jî bûn alîgirê babetê. Keştî û balefir û cabirxaneyên şer ên gelek welatan berê xwe dan Derya Spî û qenalên dîplomatîk bi temamî xitimîn. Li ser daxwaza Yunanistanê Yekitiya Ewropa biryar da ku bi civîneke taybet mijar bête nirxandin û sizadana Tirkiyê jî di wê civînê de bête guftugokirin. Li ser vê, taybetî Almanya û Şansölye Merkel hewleke mezin di navbeyna Yunanistan û Tirkiye de da û Tirkiye pişt re keştiya xwe ya bi navê Oruç Reîs paşde kişand. Civîna Yekitiya Ewropa jî hate paşxistin û li baregeha NATOyê civînên şandên leşkerî careke din di navbeyna Tirkiye û Yunanistanê de dest pê kirin. Her wiha ew rêzecivînên ku di sala 2016 an de qut bûbûn, biryar e li Stenbolê bi beşdariya heman şandên leşkerî ji nû ve dest pê bikin. Di hemû vê serencamê de tişta ku ne zelal e ev e. Gelo civîna paşxistî ku biryar e di serê cotmehê de bi rê ve biçe, ew ê çi bi xwe re bîne? Pêwendiyên Tirkiye û Yekîtiyê wê berev bi ku ve biçin? Israra Fransa û ya Başûrê Qibrisê bo sizadana Tirkiye wê bigihîje kîjan qonaxê? Kêşeya Derya Spî dê çawa bête çareserkirin? Ew hemû pirsên bê bersiv in. Lê li gorî nêrînekê bersiva van pirsan bi piranî girêdayî ye bi hilbijartinên Amerîkayê ve. Tişta ku xuya ye ew e da ava Behra Spî dê heta demeke pir dirêj bi ragêşiya Tirkiye û Yunanistanê her di rojevê de bimîne û bikele. Ji ber ku mijara giravan û parvekirina behrê bo her du welatan jî xeteke sor û qewî ye.